Li dûr pêşxistin û pêşvebirina astê rojnamevanên Zaxo, hewldan bo nehêlana pêşêlkariyên hember rojnamevanan tên kirinê. Çendîn caran ji aliyê rêkxiraw û kesên şaraza di vê biyavî de xol têne vekirin û beşek rojnamevanên Zaxo jî azadiya raderbirînê ji deverekê bo devereka din cawaz dişopînin. Em dibînîn ku gelek caran li deverekê pitir azadiya raderbirînê ya heye li devereka dî ji Kurdistanê. Ev e jî ez bawerim pitir bo bo roşingeriya eqlê wê deverê vedigeritin. Îhtîmala roşina eqlê me negeştibitin wê wê astê dibitin rexne jî sera vê li min bête girtin. Lê ev e rastiyeke divêtin mirov danpêdanê vê çendê bikitin. Azadiya raderbirînê li Badînan bi giştî Zaxo taybettir ta radeyekê eger hebe jî ti rêja pêdivî danîne. Gelek caran kesên xwe dene raya azad boçûna azad bi viya ye rayê kebit nîşan biditin. Rêpirî gelek bijin tundûtîjiyê bûye yan jî rêpirî hendek fişarên derûnî bûye yan jî yên civakî bûye. Ji ber hindê li Herêma Kurdistanê ta şêweyekê giştî ciyawazî tê de navbera deverekê bo devereka dîtir. Karekê mirov bike çi karê pêşkêşkariyê bit, rojnamevaniyê bit yan jî rojnamegeriyê bit derbirîna nivêsînê de jî ji bo azadiyê azadî her ya mirovî ye. Berdewama warîşên rojnamevan li ser azadiya raderbirînê tûj dibin. Nûnerê Sendîka Rojnamevanên Zaxo dibêje, Ew welatê ragihandin jî li dirûzbî azadiya temam nîne. Azadiya reha nîne. Azadiya reha xwe xwe li Ewropa û Amerîka nîne. Welatê sehafe lê derketî nîne. Bo çi lê nîne? Yanî xwe li Amerîka tu jê derê de got basê xwe bo mehkemê diyar neke şeş heyva teke sicnê be. Baş eve çi? Yanî ew yasa li vêrê ba îhtîmala yanî rojnamevan hemî revî bûn. Ji ji yaş min ve ev azadiya me heyî em biparêzin û pêş bixin çêtetir e şindê em gazin da cê bikin. Li bajarê Zaxo pitir ji 120 rojnamevanan endam in di sendîka rojnamevanan de û Çendîn caran rojnamevanên vî bajarî ji ber nedana zanyariyan ji aliyê cihên peywendîdar û pêşêlkariyên hember wan tên kirinê. Mîna rojnamevanên vî bajarî dibêjin, ew azadiya heyî jî namîne. Ehmed Zaxolî, NRT, Zaxo.